Mehmet Gülsever, Doğru Haber. Bi vegotinên tarîxî îro ji nayê fehm kirin. Di tarîx û dîrokê de tu carî em aqwasa zelîl nebûn. Di tarîx û dîrokê de qet qetlîam aqwas wehşiyane, hovane, bênavber û dirêj nebûne. Di tarîx û dîrokê de ti carî hema tevahiyê cîhanê hewl nedane ku civakek aqwasa piçûk hilweşîne û xira bikin. û di tarîx û dîrokê de tu carî komek mücahîdên bêîmkan, bêçek û sîlah nehatinin dîtin ku li hember artêş û eskeriyên gelek xurt bi mêrxasa neberxwe bidin. Ev nêzî 2 salan e ku em her roj muheqeq bi xeberên ku têde tê gotin zarok, pîrek, îxtiyar bi wehşiya nehatin qetil kirin hişyar dibin. Dibe ku hejmara şehîdên wê rojê nehê bîra me. Gelo 5 heftê 100 bûn. Dema 10-15 kes bimrin em wê rojê wek roja bi xisara hindik binav dikin. Dijmin êrişê her ax û coğrafya me dike, li beldeyên me dixîne. Kesên ku serê xwe radikin ji xwe re dikin hedef û armanc û diheciqînin. Bi eşkere lîsteyên welatên ku îşgal bikin diyar dikin. Tê dikevin Sûriyeyê û bi rahetî dibêjin êdî ev der cihê min e. Çawa ku li Filistînê bi xane mal bi mal digerin dibêjin ev derê me ne. Aniha vê yekê li ser welat û dewletên dikin ku dibêjin ev derê me ne. Dibêjin em ê vê welatî perçe bikin, em ê li vê derê bixînin. Ev 100 sal ku bênavber em tên îşgal kirin, perçe dibin, çavkaniyên me tên talan kirin, li hember bawerî û hesasiyetên me şer û herb vekirine, şert û mercên giran ên şerê cîhanê yê yekemîn bêtir giran dibin û bênavber dewam dikin. Beriya hemû van tiştan navendên bihêzên dinyayê zayıf dikin paşê van yekan dikin. Şerê Ukraynayê ji bo Rusyayê bixesînin, Ewropayê terbiye bikin derxistin. Rageşiya di navbera Tirkiye û Yunanistanê encameka planeka dijwar e, dem û wexta vê plan û rageşiyê jî gelek manîdar e. Şerê hundirînê Sûriyeyê û tevlîhevî û pevçûnên ku hêjî dewam dikin. Libya û Yemen bi şerên hundirîn paretandin û bihêz û quwwet hîştin û qedandin. Welatên kendavên yên weka rejîma Siûdî û Emîrtiyên Erebên Yekbûyî bi tehdîda hîlala şîiyê tirsandin. Ev yek ji van welatan re dikin weka kabûsekî. Darbekar Sîsiyê ku bi hezaran mensûbên Îxwan şehîd kiriye her ku diçe nêzê Siyonîstan dibe. Em zen nekin ku rageşiya di navbera Hindîstan û Pakistanê bi xwe derketiye. Eger em vê yekê wisa fehm bikin, ev yek tê vê maneyê ku em ê 1000 salên din jî zîlletê heq bikin. Amerîka ku hamîtiyê li Tirkên Uygur ên mazlûm dike, hewl dide ku bi şerên aborî û îqtîsadê Çînê dorpêç bike. Bi mafya tiryak û pevçûnên hundir serê welatê Amerîkaya başûr kirine belayê. Ambargo û mueyyedeyan didin ser welatên Venezuelayê berûmet. Hûn bawer bikin hefsarên kesên hemû van planan dikin di destê Siyonîstan de ye. Bi vî awayî van navendan bihevdû dixînin û zayıf dikin. Ji hêz û mücadeleyê dixînin. Da ku pêşiyê li wehşeta dikin negirin û îmzeyê bavêjin her peymanên li gor xwe amade kirine. Heta ku ev tesîra qewmê melûnê Yehudiyan nêv emrandin wê ev zîllet dewam bike. Îroj eger İsraîl hinekî çavê xwe ji Tirkiyeyê re digre û dişkîne, ev yek ji ber dijminaniya wîya bi Îranê re ye. Weka bi eşkere dibêjin, eger Îranê hilweşîne wê Tirkiye eqwas rehet nebe. Eger İsraîl tiştekî gelek piçûk li Tirkiyeyê bike, wê bibe rêberê welatên herêmê û ummetê. Haya İsraîlê ji vê yekê heye û ji ber vê sebebê vê yekê nake. Lê eger İran bixînin û hilweşînin, wê sibe gelek dereng be. Wê Tirkiye weka qurbaniya miyekê li benda dora xwe bisekine. û eger Filistîn Geze bikeve coğrafya me heta 100 saleka din wê nê ser xwe. Zafera ku dihat hêvî kirin wê bimîne bihareka din.